لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ، ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ، ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ، ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ. نا بۆ ژینی ژێردەستی، بێدەنگی و بێ هەڵوێستی، نا بۆ ژینی ژێردەستی، بێدەنگی و بێ هەڵوێستی. بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەربەستی، بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەربەستی. ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ، ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ. خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ، خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ. خێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە، خێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە. شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە، شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە. ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە، ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە. ماڵ بە ماڵی. ڕۆژهەڵات لەسەر پێیە ئامادەیە، شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە، باشوور باکوور ڕۆژاوا چاوەڕێیە، قازی چاوەڕێی هەڵمەتی ئێمەیە. کڵپەی ژینای ساقز شۆڕشی خوڵقان، تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان، ژن ژیان ئازادییە فەلسەفەمان، شۆڕشی ئازادییە لە ڕۆژهەڵاتمان. ڕۆژهەڵات لەسەر پێیە ئامادەیە، شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە، باشوور باکوور ڕۆژاوا چاوەڕێیە، قازی چاوەڕێی هەڵمەتی ئێمەیە. کڵپەی ژینای ساقز شۆڕشی خوڵقان، تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان، ژن ژیان ئازادییە فەلسەفەمان، شۆڕشی ئازادییە لە ڕۆژهەڵاتمان. Belê temaşevanên hêja bênerê rêzdar ew kesê ku bi me re ne di vê bernama zindî de em kêfxweş in ku careke din li xizmet vedane silav rêz bo we hemûyan. Ew bîna bernameyê me yê pêş de em li ser mijara serhildan û raperîn û berxwedana xelkê Îranê bi giştî û bi taybet li Rojhilata Kurdistanê di mijarê cor be cor de hez dikin ew ku em jî dikarin gorî desthilat û imkanê ku me jî heye li xizmet ve de bin bo bas û gotûbêj li ser evê mijarê, evê barodoxê û rewşa ku li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê heye. Diyar e hemû la bi kêm û zêde bas tê kirinê, her kes bi li goşenigarekî we basê mesale dike, basê ew rewşa ku niha vê derê heye dike. Xe nûçe û dengûbas û heval zû zû diguherin. Berhindê ser mirov ser hinekî laya bi taybetî bisekine zehmet e. Ew ku diyar e berxwedan û xebat û raperîn bi li Îranê bi giştî û ew ku zêdetir girêdayî me ye û bêjin merbûtî me dibe Rojhilatê Kurdistanê jî bi germî berdewam e. Agirê şoreşê, agirê ew xebata ku dest pê kirî roj bi roj jê zêdetir dibe, peşqela wê zêdetir dibe. Hinek cara gorî hemû rewşê di dinê de jiyanê diçe hetanî serî careke din jor de tê û bi pelê corbecor hemberî neyar û dijminekî bîna Komara Îslamî Îranê derdikevin. Ew kiç û kurên qehreman ku bi hemû awayî singê xwe didine hember ew destdirêjî û ew hêrişên kiryarê Komarê Îslamiya Îranê. Em ê bi hev re disanî tevî mêvanê rêzdar gotûbêjê bikin û li xizmet ve de bin bo mijara îşev jî. Mêvanê me îşev disa kek Elboz Roînten e, endamê Rêveberiya Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê ku bi alîkariya wî gotûbêja îro jî em ê bi hev re dest pê bikin. Kekê Elboz tu gelek xêr bî ser çawa û spas bo ewê ku tu careke din dem danî em îro bi hev re bin. Zor spas bo we jî ez jî spasiya te dikim ku berdewam li aliyê medyayê we kar dikey û ew derfeteş bo me çêbû ku li kanalên cor bi cor li xizmet we û xelkê xwe de bîn. Gelek spas bi xêr bê ser çav. Kekê Elboz îro ez ê kêmtir qise kim. Li ber ew ku rewşa min gelek tewan e bi rastî deng û reng û wekû din. Enek serê min daye lê çi cê nayê. Li hember ew berxwedana ku xelkê me heyî bi rastî mirov hez nake basê nexweşiya bike. Xizmeta me kerem ke em ê bi hev re dest pê bikin. Tu rewşê çawa dibînî? Gorî deng û basê ku te heyî vê gavê rewş çawa ne? Ez carekê dîke silav dinêrim bo ruhê paqijê hemû şehîdan ku heta niha canê xwe kirine da xak û azadiya gelê me. Ez hêviya çêbûna her çi zêdetir ew qas zêde birîndaran dixwazim ku gelekî wan di rewşekê gelek xirab ji dane çunku nikarin biçine nexweşxaneyên û dermangehên bêne dermankirin belku di malan de bi awayên cor bi cor û bi sextiyekî zor ve têne dermankirin. Ewa hêviya saxî û silametiyê bo te jî dixwazim. Îro 24 roj li ser vê serhildana mezin derbas bûye ku her roja wî em dikarîn bêjîn bi xwe ser bi xwe serhildanekê mezin e. Çunku 24 roj dewamkirina serhildan li hember wê hemû zulm û zoriya rejîmê nek karekê hêsan nîne belku gelek gelek zehmet e û bi qîmeta can heta niha berdewam bûye û em hêviyê dixwazîn ku gel berdewamiyê herçî zûtir jî bigehîte amanc û êdî xelkê me qurbaniyê li wê hindê zêdetir nedet lê bo bidestînana azadiyê bo xilasbûn li wê rejîmê ew jî yekê wan bidaxewe li wan tişta ku dibî em bikeyn heta bigehîne azadiyê ku bi qîmet e. Ew serhildane her wekû me pêş de jî bas kir ciyawazî gel carên berê gela zor bû lê niha bi awayekî berdewam diket. Yekem eger nifşekê Komelgehê guşarekî zor tête ser û radiwestît nimşê diyên komelgehê berdewam dike û yek li egera wê hindê ku kariye heta niha jî bidomît ew bûye. Çunku eger cara ewilî ku xelk tenê bi girewê yan bi xwepêşandanan bi awakê giştî dihat Piştî hingî zankoyan bi awayekî gelek baş pişta wê girt. Piştî ku guşarekî zor bo ser zankoya hate dan ew car qutabiyên qutabxanên rahnemayî û debîristana gelek rolekê erênî hebû û wan piştîwaniya şorişê kir û şoriş berdewam kir. Piştî hingî mamosta bi taybetî li Kurdistanê hatine ser xet û ewan jî piştîwaniya xwe bo şorişê berdewam nîşan da. Ew hatine ser xeta nifşên cuda cuda bi xwe yek egerên berdewambûna wê şorişê heta niha û ciyawaziya wê şorişê ye. Xalekê din jî ku dibî em bi taybetî bas li ser pête kirin ew gelek car li basên sosyologî de bi nebşa Z têne nasandin yanî ew ên qutabiyên navbera 14 heta 18 sal heta 20 sal. Yek li çawerwanî wan hate kirin ku ewane nibşekin li hemû Babetên ku bi komelgayê re hatine qetandin û zêdetir wekû nifşekê ku zêdetir li gel dîjîtal medya, dinya dîjîtal û sosyal medyayê de meşgûl in ji aliyê siyasî we ji aliyê berpirsyaretî hember komelgehê de gelek hestiyar nînin. Lê ewa çend rojê rabirdû me dît ew nifşe Bi awayekê gelek zindî, bi awayekê gelek hişyar û bi awayekê gelek zîrekane şiyan serewê hindê ku emrê wan kêmtir e jî renge zêdetir jî bitirsin lê hatine ser xet û piştîwaniya xwe ji bo şorişê, ji bo bidestînana azadiyê, ji bo ku ew jî li rêka dinya dîjîtal dizanin ku dewletên pêşkewtî, komelgehên azad çawan jiyanekê baş hene lê li Îranê ji ber hebûna rejîmê ew li wan hemû pêşkewtinan hatine mehrûmkirin, hatin derheqî wan hemû tişta hember rejîmê re westan. Ewe xalekî herê erênî ye, ewe nîşan didet ku dibît em vê nifşê jî bi başî bixînîn, bi başî bizanîn û li hember li gel wan jî şorişê û hemû babetên dîke yên komelgayê berewpêş bibe. Lewma ew serhildana ku heta niha hatiye berdewamkirin bi li aliyê nifşên cuda cuda berdewam bûye. Pêwîst e rêkarên ku hemû nifş bi hew re xebatê berdewam bikin jî zêdetir bikevine ber basên aliyên siyasî, mîdyakar û layên dî bo hindê ku bikarin wê berdewam bikin. Yek li xalên din rewşa nû teqrîben hemû aliyekê yan li hemû bajêrekê tiştekê yeksan li wê babetê de nîne. Lê em dibînîn Kek Mehran sipêdeha heta êwarî zêdetir bi aliyê girtina dukan û bazaran xelk wê serhildanê dike. Dema dibîte hêwarî xwepêşandan dest pê dikin. Ew xwepêşandan û narazayetî dest pê dikin û dibîte gera wê hindê ku êriş dikene ser wan kesan ku rastewxwe li hember xelkê radiwestin û bi şevê ji re gelek cara gelek nawçe dikevin destê xwepêşandana. Min cara pêştir jî ew babete me li Şinoyê dît, me got eger ewe zor binirxe, eger me şiya bît bo yek saet vê karê bikin, em li dahatî de dê şên wê yek saetane zêdetir û zêdetir bikin heta dibîte hem yanî wextek hemîşeyî. Ew ku em nûke dibînîn du neşewê li Mehabat, li Bokan, li Sine. Ew çende carekî dîke hat berdewam tê dubarekirin û ewe jî wê bibîte dersek jî ji bo hemû Îranê çunku niha li Tehranê jî li bajarên dî jî wê rewşê didomînin ku ew jî yek li wan ciyawaziya serhildanê ye û dibîte eger ew wê hindê ku serhildan berew pêş biçît û ranewestî. Ji ber dirêjbûna wê serhildanê xalek heye ez ê ji bi kurtî amaje pê bikim. Xelk ewqas azadiyê dixwazît û tirsiyê eger wê carê ew serhildan bête rawestandin îdî çunku xwînekê yekcar zor hatiye dan, çunku sertaserî bûye, çunku bi rewşeke mezin bûye, îdî carekî dîke zehmet e wisa serhildanekî dî zû ser bigirî. Lê çawan hemû ew çalakiyên berê wek dersek bûne bo wê serhildanê, ew serhildana xwe bi xwe jî dersekê mezin e bo hemû ew çalakiyên ku sibey û sibey pê de wê bêne kirin. Û ez li wê bawerê de me eger eger ew xwepêşandan jî bigihne wextekê ku rabiwestin jî lê demekê gelek zor nakêşît wê dubare bibin û li her delîveyekê ku bo xelk çêbît Bi her hoyekê bît xelk dê bêne ser xiyawanan û dê narazatiya xwe li hember rejîmê derexînin û zû ew narazayetiyane li ber her hokarekê bît wê bi giştgîr bibin û li hember hemû rejîmê û bo nemana rejîmê wê berdewam bikin. Belê gelek spas dest xweş. Kek Elborz ewa ku te bas kirî ew serhildana vê carê ji xwe mirov bijartina wişa jî zehmet e vê serhildana vê carê de. Hin bi lez çû pêş ew nerazîbûn ewa ku bi nerazîbûn û girew û îhtisaba wana dest pê kir li pir rabû raperîn û serhildanekî giştî Lê niha hinke car miro ewa dixwaze van wişana jî derkeve bo şoriş û inqilabê here. Yanî rehet rêya xwe daniye pêşiya xwe. Lê ewa ku te basê wan newşê coracor kir bi baweriya te ewa têgehiştinekî xelkî bi giştî ye, têgehiştinekî civakî bi giştî ye ya her wisa gorî rewşê ya ew ew barodoxa ku heyî ew ku vê carê hatî pêş wisa ye ku xelk bîna gotî bi xaxa rêwe dibe. Ti car hete bîna te bas kirî her carê newşek tê pêş. Car xortên xwendekar in, car yê mektebê kêmtir in, car bazarî ne, car jin in, car kêm û zêde bi hev re ne. Sebeb çi ke ew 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 têgihiştina vê carê bi vî awayî ye? Kek Mehran bo wê hindê ku bersiveke rûntir bo wê babetê hebît gerek em hindek bas li lêkolînên li ser bizavên corbecorên komelgayê bikin. Bo cara yekê ku înternet û dinya înternetê û xwerêxistina xelkî li ser înternetê gelek berçaw ji bo hemû akademîst û lêkolerên cuda biye basekê giring ku lêkolînê wê li ser bikin li gel bihara erebî dest pê bû. Li wê demê de ku înternet rewşekê cuda hebû, xelk bi giştî rêberiyekê siyasî yan tek rêber tek lîder nebûn, lê dikarîn bi awayekê zû xwe rêk bixin û li hember wan rejîmên dîktator rawestin ku li gel ciya jî serkewtin bi dest înan, li gelek ciya hindek babetên dî hatine pêş û li wê demê we sosyal medya rola rolekê girîng hebe mesele de yan tu dixwazî ew bêjî. Belê li wê demê de sosyal medya bi giştî şiya roleke giring li gelek babetên komelgahê û bixasmanî li babetên bizavên komelayetî û siyasî û bi taybetî raperînan cihê xwe bigirî. Her ber wê hindê jî em dibînîn ku Îran yanî rejîma Komara Îslamî bi hemû awayekê înternetê qet diket û nahêlît xelk dengê wan bigehe hewdû yan ew xorêxistin çêbî. Lê kek Mehranî yek li wan ciyawaziyên wê serhildanê jî ew e. Ku xelk rast e ji aliyên siyasî rênwênî têne kirin li aliyên opozisyonên cuda cuda medyayê gelek tişte werdigirin lê xelk bi xwe jî rê nû peyda dike. Li wan rojên derbasbûyî dema ku qetbûna înternetê gelek zêde hate berçav, her kes li mala xwe de wextek ji bo ku meselen xwepêşandanê dihate diyarîkirin em ê bo nimûne şembiyê saet şeşî êvarê em ê xwepêşandanê bikin. Ew qas li ser kaxezekê kiçket nivîsandin û didane li cihê cuda cuda bo hemû xelkê belav dikirin. Ewa yanî rêkên nû peyda kirine bo wê hindê eger înternet jî ku rolekî gelek erênî heye nemînî rêyên dî bi kar bînin. Ewe jî yek egera ku em bi serkewtina serhildanê gelek umîdwar dike çunku dema rejîm rêyekê digirît xelk rêyekê dike dibînît. Ya meseleyekî dike li ser nifşa Z ew yan xwendkarên 14 yanî heta hindek car keçiketir jî 14 heta 18 salî heye. Ew tiştek tenê babetek niye ku li komelgeha me ya Kurdistanê yan ya Îranê hebît ew li hemû dinyayê de ew nifşe nifşekê nû ye çunku bi şiklekê ciyawaz mezin bûye berdewam digel wê şorişa veguhastina zanyariyan mezin bûye û kariye xwe li barên cuda cuda pê bigehînît. Eger zêdetir mumkin e heta hindek car jî em çawerwanî nekin ku çawan ewqas zanyarî wan hene lê dema ku li ser wextekî zorê rojê li ser digital medya bikar diben eger hemû wê wextê jî bi awayekî baş bikar neynin lê beşekê wê wextê li rêka digital medyayê we gelek tiştan fêr dibin. Ew li hemû komelgehan cuda cuda heye û ciyawaz e. Mumkin e li Ewropa ew nifşe zêdetir wekû nifşek derkewît ku guşarê bo ser hikûmetê tînît bo wê hindê ku siyasetên jîngeyî û dinyayekê saxlem pere pêdan. Mumkin e ew li komelgeha Tirkiye bi awayekî dîke ji bo wê hindê ku li hember azadiyên şexsî ku li layên dewletê we têne kêmkirin rawestît. Li komelgeha me ji de ew hend bo wê bo wê yekê hatine ser xet ku beşdarî li şorişê û piştîwaniya şorişê bikin. Gerek ew ê ku siyasetê dimeşînin, ew ê ku medyakar in, ew ê ku li komelgahê de lêkolînê wê dikin û dixwazin siyasetên xwe gel komelgahê de rêk pêxin, bi taybetî ji bo aliyên siyasî, gerek xwendinên wan ji bo wan nifşên cuda cuda hebît û li gore û wan taybetmendiyan rêkarên nû bo şorişê bidete berdewamkirin bo wêndê ku ew hemû hêz hemû yek bigirin û bişên li hember rejîmê rawestin. Boye ew cudahiya ku nifşên cuda û karîgeriya wan renge tiştekê dinyayî bît li hemû ciya hebît lê ewa ku em niha li komelgeha me de dibînin bi reya min tiştekê nû ye û hewceyî vê hindê ye ku em zêdetir li ser berdewam bîn. Kek Mehran tiştekî dîke heye gelek gelek giring e ew yekê li wan bêguman xebata aliyê siyasî hebûna bingeha şorişê yek li wan hokara ku ew hestekê hawbeş di nav hemû Kurda de heye. Ew hesta hewbaş di nav hemû Kurda de yek ji aliyên ku karîger bûye tê de hebûna bingeha şorişê, berdewamiya şorişê ye. Heta eger gelek car jî lawaz bûye, gelek car jî kêm û korî hebûye lê hebûna wê bingehê ku em Kurd in, em heqê xwe dixwazin tesîr li ser wê hebûna hestê jî hebûye. Ew li carên pêşîş de me bi şiklên cuda dît. Bo nimûne li dema ku erdhêj li Kirmanşahê çêbû hemû Kurd li her cihê Kurdistanê bo hawkariya xelkê xwe kar kirin. Ew heste hestekê bingehî ye neteweyî ye. Ku gelek giring e ji bo xebata siyasî. Bo çunku em xwe yek dizanîn, em ew yekbûna ku navbera xwe de ciyawaz li geliyê dike dizanîn û em ê nê dizanîn ku em dibî tenê bi xwe pişta xwe bigirîn û harîkariya xwe bikin weger ne aliyên dî nikarin yan naxwazin bêne hawkariya me. Ew heste çawan ji bo netewebûnê gelek fakter hene yek li wan ziman, coğrafya, keltûr, edeb, ewane hemû mêjû hesta hawbeş, hesta wek yekbûn, hesta ku em xwe bi yek dizanîn jî wekû fakterên dî giring e li aliyê akademî. Em wê hestê ji da li Komalgeha Kurdistanê bi taybetî li wan şorşana dibînîn û meselen dema ku me şehîd hene li Sine hemû Kurdistan xembar e. Dema ku me şehîd hene li Şino yan li Ormiyê Kirmanşan pê daxbar dibît û tête serxet. Ew ji tiştek gelek bi qîmet e. Em dibî bi hemû aliyekê bibînîn. Û kar bikin bo wê hindê ku ewe zêdetir û zêdetir bît. Çunku ewe siyaseta çend sed saliyê dewletên dagîrker li ser Kurdistanê jî pûçel kiriye. Çima? Bo êkem car bo hindê ku dewletên dagirker bikarin li ser Kurda da zal bin, siyaset berê de hene. Belê yek li wan tiştê ku li çend sed salê dimahîk boyê ku bi tevawî li ser zal bin, dabeşkirina Kurdistanê bûye. Cara yekê bo du beşan, cara din sed sal berî niha bo çar beşan. Bes li gel wê dabeşkirina sinûrî ji da Hemû se'ya wan ev ye ku Kurdan navxwe ji da berdewam dabeş bikin. Yanî heta li nav parçeyekî ji da li ciyan bi perepêdana siyaseta eşîretî, li hindek ciyan bi perepêdana siyaseta şarçêtî, li hindek ciyan bi perepêdana derxistina ciyawaziyên ayînî. Ewane hemûyan diket bo hindek ku Kurd Kiçke û kiçke û kiçke bibît û lawaz bibît nekarît yek bît beramber rejîmê rabastî. Lê ewa ku meselen em li wan çand salê duayî de me dît û li wê serhildanê ji de xalekê berceste û em dibînîn ku yekgirtiniyek û yekbûniyekê nimûneyî li Kurdistanê de heye ku li hember wan siyasetên çepelên rejîmê dagirker şiya rawestît û we ewe jî umîda me bi serkewtinê zêdetir û zêdetir diket û bîte egera wê hindê ku em geşbîn bîn bi xebata xwe û xebata gelê xwe û pêk we bişên azadî bo miletê xwe bînîn ku miletê me jî wekû her miletekê azadê dinyayê şayestey azadî ye. Li hemiyan giringtir Kurdistana me, Kurdistana me, axa me, welatê me li her welatekê û belkû zêdetir jî şayesteyê azadî ye, şayesteyê wê hindê ye ku bi destê Kurda bête birêvebirin çunku yekin bal me li hemû dinyayê xweştir e bes ez dizanim ku li bal hemû dinyayê jî Kurdistan yek li wan ciyê xweş e. Bele. Spas. Tu zanî kek Elborz eger ew gotinê ke ez bêje qisa qisa mêra her yek e. Ez se qisa xwe ya pêş te jî pêş te min gotî ya niha jî. Ew jî kîjan e? Bîna caw dî eger bîra te be min basê wê nê dikir ku min re gelek zehmet e hinke cara wextê ez fikir lê dikim yanî piştî ew hemû sala zê 43 sal Berdewam, diyara me bîna Kurda ve taybet Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê zû de Komara Îslamî Îranê nas kir. Berhindê ji me zû de got he destpêkê de me gotê ne. Lê 43 sal kêşat hetanî hindek kes tê bigihîjin. Niha piştî ew çend salana ku mahiyet û eslê bina vê desthilatê hatiye aşkerakirin, hatiye nasîn, çi lazim e mirov careke din basê vê hindê bike ku Xamineyî ha got, filan berpirs ha got, ya rejîmê filan hereket kir ya wisa hankî bû meselê çû. Niha ya cihê dilxweşiyê ku mirov dibîne ew e ku xelk vê carê bi vî awayî gihişte vê qenaetê ku êdî ewana naxwaze dibêje here em te naxwazin. Bi şiarê dirûşmê cor be cor ku gelek xweşik xwe re çêdikin. Xwe em te naxwazin, here, em sîstema te naxwazin, bimire, nizanim çî ku filana wana. Desthilatdariya Komara Îslamî Îranê jî wê carê bîna hemû cara. Hemû desthilatê xwe bi kar dibe. Îro guhê min lê bû medyakî farsîziman pirsyar li mêwanê xwe dikir gotî îca Komara Îslamî Îranê dibêjin hemû hêza xwe carê bi kar neaniye. Evê mêwan jî gelek baş cewaba daye got ba çima? Yanî vê ne zêdetir yê çi bike? Pa bo bi dijberê xwe mûşek bikar nebir, musîl bikar nebir, dorûn bikar nebir, hêzê eskerî bikar nebir, hêzê sivîl bikar nebir û fûtûfenê xwe bikar nebir heta teha jê de ye. Mesela ew mesela Xamineyî. Xamineyî xwe bi wextê derkeve meydanê yanî dawîn hêza desthilatdariya Komara Îslamî Îranê ye îcar Xamineyî tîne qiseyê xwe bêje ya bêje bikutin û qirkin ya jî cureyeke din bîna Berpirs serokê xwe yê berê Xumênî di qisa bêje xelkê bixapîne. Heta başê wî heye ku ez xwe jî ser wî baweriyê me ew rêçûna ew du vêneyê Xamineyî ewî ku yek nav rêjê de nîşê da yek jî qise kirin ne yek bû. Çun Xamineyî nav rêjê de eger her kes diqetê bike bîna ewêk ew esker û serok esker û ewanê vir rê diçin Xamineyî hemiya serhiltir e. Yekî singê xwe da pêş û gelek pişt û qaş û pêyê xwe tûje diçe pêşî. Xamneyî ne ew e. Xamneyî her destpêkê de pişta xwe re heye wextê rê diçe. Û şîva sekinîna wî. Belê kerem ke. Zor rast e. Ez ê li du beşan bersiva wê pirsyarê yan wê nêrînê bidem û ku nêrînekî gelek rast e. Lê kek Mehran heta niha jî li nav beşekê mîdyayê de û li nav beşekê heta aliyên siyasî yên Îranî yên neteweyên xeyrî Kurd jî de gelek basan dikin ku Em bixwazin ya nexwazin nîşan didet ku negehiştine wê netîcê ku rejîma Komara Îslamî çi rejîmek e. Ez ê heta hindek mîdya jî gelek car dikevîte nav wan xeletiyê de ez ê çend nimûne bînim. Baş e bi baweriya te bi tênegihiştine ya bi enqes wisa dikin? Ew beşek ji ber egera wê hindê ye ku rejîmê siyasetên nerm cuda cuda bi kar tînît ku hemû kes wan siyaseta nerm renge nekarît bixînît. Ya duyan jî ji bal xwe danê ku dijayetiya rejîmê diket lê bi newekê xizmetkirine jî bi rejîmê. Ez ê niha çend nimûnê kurt bêjim. Yek li wan li wan çend rojê çûyî de yek li wan basên ku medyayê gelek bi xwe bas dikir ew bû ku raporta pizişka dadî wê çi bêje li ser şehîdbûna Mehsayê. Aynî. Em baş dizanîn pizişka dadîye ku bin destê Cumhurî Îslamî de bî. Serokkomarê wê Reîsî bî, bi xwe bi qaziyê qatil û kuştin dest hebît. Wê bikarît bêjît ku ewe dewleta Cumhurî Îslamî tê de muqesir e. Em çawan dibî çawerwanî li ser wê hindê çêken kane bizanîn ewe dê çi bêjît ewan wê raportê gotiye polîsa lê nedaye xelk dibêjî ne em bawer nakein tiştê wisa ne rast e. Her baskirin li ser wê yekê bi newekê ketine nav wê mesîrê de ye ku belê ew rejîme mumkin e pizişkdadiya wê cihabekê dirust bide. Ê pizişkdadiya Îranê çi car nabêjît Îran xetabar e. Heta Medana got ji bo siyaset yanî hat got polîs xetabar e. Cumhurî Îslamî jî got me polîs ew di polîse siza dan. Aya em dişên bawer ken ku Cumhurî Îslamî dihêt polîsên emir bi maruf û neyez munker dê siza bidet. Yan her medana ku siza jî da. Êdî şoriş li wê qonaxê derbas bûye ku em tenê li hember wê bê edaletiya ku li heqê jînayê hatiye kirin em rawestîn. Em niha Jîna bûne çend jîna niha. Hemû bila nemîne. Îca em carekî dike basê mîdya li televîzyon û li mîdyayan cuda cuda raport wisa dibêje yan ewsa dibêje çawan dibî. Nimûneyekî dike ez bû te bêjim çunku her min babetek li ser wê yekê nivîsiye ber wê hindê ez ê xal xal bi mesela behs kem. Nimûne duyê meselen vîdeoyekê ku endam parlemanekê bi nav parlemana Îranê dibêjî Piçûkê berpirsên Cumhurî Îslamî li Amrîka ne ewe ne edaletî ye. Ev vîdeo gelek kes belav dike. Bale. Li Îranê de li sîstima rejîma Cumhurî Îslamî de sîstim bi tewawî dijî gel e. Ew vîdeo bi emd, bi enqest tên belavkirin. Bi enqest bêjine endam parlemanan wê demê de vê axotinê bêje bila xelk bi awayek pête hêvîdarkirin. Nabê ku xwe bigihîne wê vîdeoyê heta eger axotineke rast jî bêjît çunku ew rastî li ber wê hindê niye ku dijayetiya Cumhurî Îslamî bike. Ew nûnerê endam bi nav meclîsê li çend fîltêran de derbas bûye û li wê derê jî siyaset bo tête diyarîkirin û dibêje dibî wiha bijî û berê hindê em meselen tên dibêjin filan endamê parleman bi nav meclîsê jî ho got. Ew beşeke li siyaseta rejîmê nabî baweriya me bê. Ez yek li wan tiştên ku li wan mudetê çûwî de kela kêm behs hatiye kirin kek mêran ez ê wê bû te bêjim. O budca sala 1401 de Ew stada emir bi maruf û nehî ez manker ku li derve de bi polîsê morality polîs yanî polîsê exlaqê tête nasandin. Dewa li meclisê kiriye ku 580 milyar tûmen eger ez xelet nebim bo budca wê bête diyarî kirin. Meclisê Gelek car meclis budçên damûdezga tîne xarê yanî damûdezga ewa ku dawet ket wê bo dabîn naket. Meclisê çi kiriye? Meclisê du beraber yanî 1180 milyar tümen bo wê stadê teswîb kiriye. Li wê demê yek endam parleman nerabûye bêjît ew hemû qeyranên aborî heye, ew hemû muşkilên cuda cuda heye, ew hemû birsiyatî heye, xelk êdî gehiştiye hedekê di qebran de dirazê, di qebran de yanî gorxab awa ku dibêjin heye li wê nêzî de. Yek endamê parlemanê îtiraz nekiriye ku boçî em dibî polîsê exlaqê budca wê du beraber zêde bikeyn. Ê ew parlemana, ew meclisê ku budca exlaqê du beraber zêdetir biket, bêyî wî ku heta ewa ku bi xwe xwestî, me çi umîd, çi umîdek dê pê hebît ku eger hat rexneyek jî girt, ewa menzûra we ew e ku xizmeta xelkî biket. Yanî şirovekirina wan şerên nerm jî rast e bo cenabê te ku Li beramber wan hemû bernama gelek bi hişyarî radiwestin bes hêşta jî wekû dîhar bo hindeka her pêwîst e yanî em dibî behs bikin. Babetekî dî li ser wê ba ew ê xeberê cuda cuda dên tu dibêjî filan fermandê ertêşê gotiye em ê biçine aliyê xelkê. Yan ertêş eger biçte aliyê xelkê. Ertêş ertêşa zemanê şa nîne. Ertêşa zemanê şa jî sedê sed wefadar bû bi şa belê dîsan hindek serbixweyî xwe hebû û li axirîn rojên inqilabê de ewe ertêş bû ku pişta Şapûr Bextiyar berda û piştî ku pişta Şapûr Bextiyar berda şiya şorişê şoriş jî serkewt. Ew ertêşa nihe Gelek li sipayê sipahîtir e, gelek li îtlaatê îtlaatîtir e. Hel roja ewilî ne ku ertêş, belku xwedî sipa jî berdewam berdewam tesfiye hatiye kirin, ne ku wefadar bi rejîmê, belku bi tewawî wefadar bi beytê rehberî û bi Xameneyî û bi dorûberê Xameneyî ye, bo wê hindê ku li derveyî wê siyasetê hîç tiştekî dike neke siyasetên xwe berdewam bike. Em ê niha bawer bikin yanî ne ertişa berê ye. Ne ertişa berê ye û em meselen xeber belav dibît ertêş yê bête gel xelkê de. Ertêş nahête gel xelkê de. Ertêş we tu birêve naben ku pête gel xelkê de. Lê sîstema Îranê de îdare heye. Li tenişt her îdareyekê jî. Ca ewa ferq naket heta amûziş perweriş bît, heta bazirganî bît û heta wezareta keşwer yan îtlaat yan ertêş yan sipa bît. Heraset heye yanî îdare bi xwe heye, heraset heye. Îdare ew kes dikarît bibîte îdara Komara Îslamî ku 100% bi Komara Îslamî re bît. Yanî bizanin ku wefadar e, bizanin ku xeter bi wan ye. Dîsan jî bawerî pê nakin, heraset danane û bi herasetê jî carekê dike çavdêriya wê kesê dikin ku ew wefadarê wan e. Ê li sîstemekê wisa de dema ku endam parlemanek yan xeberek belav tibît ertêşê bête guharin tiştê tu çaweranî em nabî bikin dibî çaweraniya me dibî hêza me hemû bes hêza xelk e û piştîwanî pê hêza xelk bibeyn û pişta xwe pê hêza xelkî girêdeyn û hêza şorişê jî. Ew hêza ne hêza xelkê hêza şorişê ne û hêza serhildanê ne û hêza serkewtinê ne. Çi hêzê dike li derveyê wan hêza ne jî nîne. Meselen li aliyên heta dinya nêvdewletîş de eger bête ser hesabekê niha bên bi taybetî li krîza ekonomî û neftê ku niha hene îhtimal heye ew jî heta eger li ser we bi awayekî gelek kêm jî mehkûm kin bes li bin we de gel wê hindê nebin ku Hedeqel bo wê zistanê Cumhurî Îslamî biçît. Bo çunku ewa renge tesîr li ser ekonomiyê de binêt. Ber wê hindê dibît tinê pişta me bi xelkî we bît, tinê em xelkê xwe û ew serhildana nifşên cuda cuda û hêza şorişî û hêza pêşmerge girêdayîn ew dikarin me azad bikin. Ew ber wê hindê yanî meselen li mîdyan de ku dema bas dikin îdî em mecbûr in carekî dike şî bikeyne ku bêjîn baba endam parlemanek ku tê tiştekê dibêjît îdî ser bi rejîmê eger rejîm îcaze nede tê her neşê dibêjît heta eger bêjît rejîm nexwazît neşên heta belaw jî kene. Bes çi ye em dem belaw dikene xelk hêvî bû çi dikin belê filan endam parlemanê behsê me kiriye. Ca ew rexê babetê dibît zêdetir pête berbas û bo wê hindê ema bi xweşiyê we di nav xelkê me de yanî ew siyasetên çepele Komara Îslamî kêmtir karîger in. Yanî heta xelkê me gelek car li hindek kesên bila bêjîn mîdyayên derve jî ku li dinya azad jî dijîn li wan baştir wan weqiyetane nasin û li hember rejîmê rawestayne. Ew jî yekî wan tişta ye ku ez bi şanaziye we dibînim ku xelk jî gihiştiye wê netîceyê dibêjî rejîm wekû sîstem bi tewayî dijegel e û li hember xelkê radiwestê. Na mebesta min ew bû ku ew ew ku min got qisa qisa yekî ez ser disekinim li ser ber ew ye ku em zêde enerjî bê ser vê hindê ku Mirov çi bike? Yanî mirov hereketa di çi be, qedemê di çi be? Îca mirov çawa enerjiya xwe ew çi dibêjin temerkuza xwe zêdetir xirke cîkê, hêzê xwe hemî bîne cîkê ne ku serfê vê hindê bike ku filan kesê ewî got. Yanî bi baweriya min gere em hemû cana qisadana xwe de bêjin xelkê ku îca guhê xwe nedinê. Xamineyî çi dibêje bila bêje. Berpirsekî dewletê çi dibêje guhê xwe nedinê. Kê dibe bila bibe, ew ê ku bêhna dewletê lê bê guhê xwe nedinê de. Ew ê ku medyayê de we tiştek esas kir, tiştekî ne normal e lê meşkûk bin bizanin aliyê dewletê de. Bi xweşî û bi neta gotî xelk gelek agadar e. Cahilê me wan fîlmana de nîşê dide, îca tu xwe zanî sosyal medya vekiriye de her kes ji xwe hez dike ew gotinê xwe jî bi kar dibe. Mesela bi Farsî digot ew vênên vîdeoyê ku Komara Îslamî Îranê xwe re çêkiribûn ew şanogeriya hinek kes hinek cilkê Kurdî kiribûne ber ku belê meselen ewa pêşmerge ne. Bele bele. Heyfa mirov bêje cilkê pêşmerge ve filan kes e ba wana re ne lê cilik hinek cilik jê re çêkiribûn ku belê meselen ewana pêşmerge ne. Îca Xelkê hem bi deng hem bi tek ji min re nivîsîbû digotin nexêr rejîm ewa tu yî wisa yî ew tu yî tu nazanî ew tu yî filanî em baş dizanin êdî ew pilana ne kar nakin. Ya mesela ew ku wextê xwe de tu zanî xwe bi rehmet bi şehîd Doktor Seîd. Bas dikir wextê xwe de got got hesab kiribûn got got 400 saeta ez ben kes kesa re rûniştime feqet bêjin em cudayxwaz ninin. Zanî niha niha îca xelk ewî tiştî jî guhê xwe nadê de. Yanî rehet dibêje dibêje we digot Belûç hane we digot Kurd hane we digot çîk çîk niha kanê em hemû yek in hemû bi hev re ne. Lê ew hesaba tê dijî ciyê xwe wextê xwe de mirov zêde bi ser bas ke. Gotin gelek in ke ku ew ku niha me basê ewan newşana kir bi baweriya te nizanim te te cahiltirî ew ê ew Komara Îslamiya Îran ya Enqilaba Îranê şorişa gelên Îranê ya wextê xwe de guherîna şah eger te dêna xwe dabe de Cudayiya vê te wan şoreş ya niha raperîna niha ewe bû nişkê ve xelk hemû derkevt. Yanî ewanê hêdî hêdî hebûn yanî ewanê dibêjin zelzele tê piştê zelzeleyê zelzeleyê kuşke tê. Ema zelzeleyê kuşke hatin nişkê ve zelzeleyekê mezin hate pêşê. Wextê vi salê tê ew xelka hemû derkeve meydanê, vê rojê yekê tişkê cindî nivîsîbû, nivîsîbû hêza dewletê çend dideke wila derkeve. Xwe hemû hêza dewletê hindî xelkê nine. Çika xelk bi giştî hemû alî, hemû ew newşê ku te bas kirîn bi hev re derkevine meydanê ji xwe rejîm bê desthilat dibe. Bîna te bas kirî, bîna ertêşa Gardê taybetiyê şah ya hengê derkete pêşa xelkê îcar vê gardê bihêztir çi nebû. Ez bawer dikim her rojhelata navrast de jî çi nebû. Çun şah gelek guhê xwe dida van tiştana, gelek lê şiyar bû. Lê niha pirsyar ew ye, bi baweriya te ew hêza ew newşane hemû bi hev re kengê yê derkevine meydanê? Ez ji bo dirêjiya axaftinê tê pêş de û rastiya wê jî axaftinekê Doktor Qasimliyê Nemir bînme bîra me hemiya ku wê demê jî gelek bi zulalî gotiye felsefe naxwazî yan bi xelkê re yan bi dijmin re. Yan gel xelkê xwe de yan gel dijmin de. Xelk bi tevî ew têze li nav xelkî de ciyê xwe girtiye û ewe pêwîst e. Çi bête kirin? Gelek giring e. Yani em dibî ew ku gelek car tu jî tekez li ser dikey û pêwîst e jî em behsa wê yekê bikin ku çi tê em çi bikin. Bi boçûna min Berdewambûn yek li egerên serkewtina wê serhildanê ye. Ewa ku em dibînîn heta 24 rojan îro ku roja 24ê ye ew serhildane berdewam bûye li rêkên nibşên cuda cuda ku car car piştewaniya yê ku du dikin ewe yekin xalên pozîtîv e em dibî zêdetir ser karê bikin. Lê em çi bikin ku ew nibşane hemû bi hew re bo ser bo serkewtina hemîşeyî û kotayî kar bikin. Pêwîste em wê çendê berdewam baz bikin. Eger em hemû bi hew re li hember rejîmê rabastîn em qurbaniyekê kêmtir dideyn. Em dêşên bi wî awayî baştir xelkê xwe biparêzîn û şorişê ji zûtir ser bêxîn. Lê pêwîst e ku rêxistin pêtekirin ku beşekê wê jî karê berpirsiyaretiya aliyên siyasî bi taybetî hêz û layenên siyasî li Kurdistanê ye ku çalakî û ew xebata nifşên cuda cuda yek bêxîn. Ew çawan dê bête kirin? Niha meselen dema ku li zankoa Ormiyê qutabiyên zankoyê girew girtin û narizayetî kirin û neçûn rejîmê hêzekê zor bo ser zankoyê bir û guşarek yekcar zêde bo ser wan îna ku xel ku wê girewê bişkînî. Eger di wê demê de xelk bi tewawî gel zanko da ba, qurbaniyên me li zankoyê kêmtir biba û me jî çiya baştir em li hember wê. Rejîmê rawestîn. Lê aliyekê dî jî heye kek Mêhran em dibî wê jî berçav bigirîn. Eger hemû kom bibin ser hev mumkin e bo rejîmê jî asantir bî serkutkirin. Lê her ew cuda cuda hember rejîmê rawestan bîye egera wê hindê ku rejîm ew hêzên ku heyî li ser çendîn beşa de teqsîm bike ku ew teqsîmbûn jî bîye egera wê hindê ku lawaztir bî. Ewa ku em dibînîn xelk bi berçaw hêrişê dikete ser hêzên rejîmê jî bo wê babetê digertewe ku ewelen li hemû şara de heye, duwemen li nav her şarekê de, her bajarekê li çendîn ciya de heye, sêwemen dema ku guşar gelek bo nifşekê tê nifşekî dike berdewam dibît, derfeta îstirahetê yan xwesazdana carekî dike bo hêza rejîmê nahêlît. Lewma wisa domkirin jî bi newekê heta ku bi taybetî li Tehranê, li Tewrêzê êdî xelk wekû Sine, wekû Şino bajêr bêxe destê xwe de, pêwîst e ew layene jî bête berçavkirin. Kek Mêhran yekin aliyên dî yên wê serhildanê ku pêwîst e em bas bikin, Ez gelek aliyên cor bi cor wê serhildanê ku reng em hemû bibînîn lê em hindek car hindek wan aliyan dibî zêdetir fokus bikeyne çunku tiştên pêwîst in. Yek li wan aliyan mesela gelek car ku ew tiştên medyayî hindek car eger bi zerer bin hindek car jî bi qazanc e. Xelk bi xwe destnîşan dike kîjan Kesên ser bi rejîmê dest hebûye li kuştina xelkî de. Dest hebûye. Ew gelek girîng e. Tu qisadanê min jî xwest ez basê wê derê bikim. Qisa te bîra te neçe lê rengê hindê dide ew ku Kurdî dibêjin caşqiranê jî dest pê kiriye. Ya ew gotina medyayî nine lê gotinekê Kurdî ye gelerî ye. Bele. Caşqiranek ku xelk bi xwe bi awayekê durist ji biryar dide. Yanî niha em berdewam li torên medyayiyên cuda cuda dibînîn ku kê bo nimûne li Balawê dest hebûye li şehîdkirina lawên me. Kê li Şinoyê dest hebûye li şehîdkirina lawê me? Kê bi tewawî gel rejîmê daye û naxwazî bi hîç awayekê bête refê gel? Xelk bi xwe, yanî ewa ku herî zêde berçaw e, xelk bi xwe destnîşan dike û bi xwe jî gelek car hêriş dike serê û tola xwe jî distîne. Ew babete jî yek li babetên herî cuda ye wê serhildanê ye ku bûye egera wê hindê em bişên berdewam zêdetir ew serhildane berdewam biket. Ez ewê jî bêjim li çend ciyan de ku dema ew caşan yan ew kesên ku ser bi rejîmê ne lê xelkê menteqê bi xwe ne li gel rejîmê de şikest xwarine Destê rejîmê jî kurttir bûye. Em yanî bi taybetî li Urmiyê me ew yeke bi rinayî dît ku dema ku ew zêdetir ditirsên ew li ber tirsa xwe xizmeta rejîmê kêmtir dikin, destê rejîmê jî bo kuştina xelkê me kurttir e. Ew ji siyaseta rejîmê jî emden dixwazît ku wan pêxe refa herî pêş de ku ew xelkî bikujin, xelk jî wan bikujî. Lê pêwîst e gelek zehmet jî hin car mumkin e jî ew car jî yanî eger bo carekê bît, bo yek car bît li jiyana xwe de wê fikrê bikin ku baş e Boçî li hemû demekê de em dibê refa pêş de bîn. Ew li me biden, em li wan biden, bo wêndê ku ew ê serê hukmê xwe bigiherî. Axir eger heta di jiyana şexsî de, di jiyana şexsî de yanî eger tu du kesan bînî bêjî hing dibî li hew du biden bo hindê ez qazanc bikem, îhtimal heye gelek kes wê qebûl neke. Lê ewa nûke siyaseta rejîmê ye û gelek caş û gelek ew bi kirêgiriyawên dewletê qebûl dikin rast ew siyasete ye ku ew siyasete jî li aliyê xelk hatiye dîtin û xelk li hember wan bêdeng namîne. Gelek cara edaleta civakê edaleteke ku. Ser bi edaletiya hindek kesan de derbas nabî, divê bigehîn te edaleta xwe. Ewa ku nuke em li Kurdistanê jî li aliyê xelk bi xwe bê ewey ku rêxistinek jî hebît bes civak bi xwe gihiştiye wê netîcê ku dibî li hember wan rawestît heye, ew jî yekin aliyên cuda ye û em li wê bawerê de ne ku dibît bi wî awayî jî de berdewam bît. Bes yek tişt heye niha her îşew li çendîn bajarên cuda cuda serhildan didomît li Mihabatê, li Bokanê, li bajarên diken û Tehranê li ciyên cuda cuda ew niha îşew berdewam e. Lê heta eger me dana bi her egerekê bo mudeyekê ew hate rawestandin. Xelkê me nabît bêumêd bibe. Çunku ew car rejîm wisa hijandine ku eger carekî dîke eger heta em rast ez bi gel wê danîn me ku pête rawestandin yan dihête rawestandin. Bes heta ez dibêjim pête rawestandin jî rejîm ewqas şil bûye ku bo cara dî yê bi reh û rişewe yê pête derê xistin. Ca gerek bi dîtina wan hemû aliyan ew berdewam bît. Ewa ku heta niha jî medyayên hêzên siyasî û bi taybetî Hizba Demokrat kirî û ew rewşa veguhastiye, ew çalakiyên ku li derve îro jî ku li cihên bajarên cuda cuda yên Ewropayê berdewam bûne, ewane hemû tesîra xwe heye. Yek zêdetir, yek kêmtir lê tesîr heye. Dema ku em dibînîn rejîm bi hemû qaweta ku bi xwe hey hêriş dike ser pêşmerge, hêriş dike ser binemalên pêşmerge, hêriş dikete ser bingehên hêzên siyasî. Ew çend roj e ku li nav bajaran xwepêşandan berdewam dikin, çiyayên Kurdistanê ji de ku mala pêşmerge ye bo hemû tarîxê de her mala pêşmerge bo çiyayên Kurdistanê li beramber topbaranên rejîmê rawestaye. Ew bi xwe jî rejîm peyam bê ku em bêjîn, bê ku em îdiayê bikin, rejîm dibêje xelkî ku xelk û pêşmerge yek e. Lewma eger niha meselen xelk li ser cadê bît em amanca pêşmerge ye, dema ku li pêşmerge jî dide zererê digehînte pêşmerge, zerer li xelkê digirît. Her lewma jî xelk ji bo difakirin li pêşmerge tête deng û pêşmerge û hêzên siyasî jî dî gel xelkê xwe dane û her wekû ku li peyama duhê berêz Kek Mistefa Hicrî jî da bo xurt û lawên Kurdistanê ku berdewam bin serkewtin bo we ye wê çendê carekî dike dide sermandin. Belê. Gelek spas te bi xwe çûyê ser wê mijarê me hez dikim basê derve jî bikin te xwe bas kir dest xweş. Li derve jî bi xweşî û her mîna te bas kirî wisa diyar e ku ew hêz û hereket û ew çawa dibêjin ew bûra taybetî ku niha viyana taybetî ku niha na dilê xelkê de çêbûyî li Rojhilata Kurdistanê û Îranê Kargerîkî wisa ser xizm û kesûkarê xwe û hevalê xwe û mirovê xwe û hevwelatiyê xwe jî li derveyî welat daniye. Bi rastî ew hemû salane li jiyana xurbet min tişkê ha nedîtibû. Ew hêz û enerjiya ku li derveyî welat bi kar dibin wan du hewre xwepêşandana çêdikin, du hewre aksiyona çêdikin, du hewre bizawîn heye. Me gelek caran me gazinde wê hindê dikir, me digot ew hemû xelke li derve wextê tiştek bûyerek çêdibe kura ne çira xwe nîşe nadin. Lê bi xweşî we niha hin zû zû hin bername baş çêdikin ku mirov hin keca pê re nagihîje. Destê wan xweş destê we jî xweş be. Kekê Elborz gotin gelek in û tu jî xweş bo mesela diçî lê tiştek te bas kir. Tiştekî din anî bîra min îro bîna hemû ew tiştê ku îre de vê de belav dibin. Em hineka mirov dizane kîjan aliyê we hatiye me bes çîke. Lê nasekinin hin zêde curê din rengirûyê din didinê de. Bi taybet mixabin hinek medyayê me yê civakî pê kelîma dileyzin gelek xirab dileyzin. Hajî ji nene mixabin çi qazanca Kurda tê de çi nene, qazanca netewî tê de çi nene, berwa jî xirab e jî. Lê kurtî basekî wisa hebû ku dewleta Komara Îslamî Îranê li doma plan û nexşe û hêrişê xwe de. Dixwaze ser erd hêrişê bike pêşmerga, ser erd hêrişê bike an hêzên kurdî ku yê ser sinûr in, ser sinûrê her du aliya Başûr û Rojhelatê Kurdistanê. Lê li bersîwa vê gotinê de îro min tekskê dît li Twitterê de nivîsîbû berpirsekî hizbî jî nivîsîbû pê kenîbû. Gotibû baçe ma hemû kirin bila ew jî bike ema bila dilê xwe xweş neke wextê erdê bê yê hemberî pêşmerga ve pêşmerge jî wa zû zû senger bernadin. Tu çi dibêjî ser wê hindî? Ez ê bême ser wê pirsê bes ewa ku aliyên derve gelek car tu dibêjî çi bê tekirin tê tekezkirin ez xalekê li ser wê bas bikim. Pêwîst e hemû alî û xwepêşandanên derve li beramber saziyên nêwneteweyî û dewletên Ewropayî çend xasta pêxîne berbaz. Heta niha êxistine berbaz lê dibît bi şêweyekê rêkxiraw li hemû xwepêşandanekê û bi taybet li ser vê meseleyê pêtekirin ew jî ew e ku de'wa li hemû dewletên Ewropayê pête kirin li yekemîn qonax de sifaretên dewleta Cumhurî Îslamî pê nedaye xistin. Ew daxwaza heta eger neyête cîjla lê dema ku hemû tezahurat ew kesên ku xwepêşandanan dikin tezahuratan dikin wî dawayî bêxine ber destê dewletên cuda cuda. Ew gotûbêjê bi Komara Îslamî Îranê re bisekinînin. Ew yanî destpêka yekê dibît wê yekê bixwazin. Çunku yanî ew daxwazeke wê hindê jî em gerek bi wan jî şî bikêne. Ew daxwazeke nek tenê ji bo xatira piştîwaniya şorişê û serhildanê belku daxwazeke heta bo parastina şehrwendên Ewropayî jî. Çunku ewan sefaretane zêdetir karên terorîstî lê têne bernamerêzîkirin û cîbicîkirin heta karên dîplomasî ji bo dewleta Cumhurî Îslamî. Ew karên terorîstî ku têne kirin tenê hember dijberên Komara Îslamî de metirsiyê çênakin, heta metirsiyê bo ser jiyana xelkê xwe jî çêdikin. Eger li ber xatira parastina xelkê xwe jî bît dibît ew wê çendê kar li ser bikin bo wê hindê ku ewan sifaretan ewan bingehên dîplomasî bina û dîplomasiya Komarên Îslamî pê nedaxistin. Dibî ew bibîte daxwazekê resmî ji bo her xwepêşandanan ku tête kirin wê çendê ew jî dê bête berbas û ew pêngaw bibîte pêngawek bo tiştên dî wekû te gotî ew gotûbêjên xwe bi Cumhurî Îslamî re bêne rawestandin. Li ser wê babeta ku êrişa ser pêşmerge wê bête kirin, Kek Mêran eger yek pêşmerge jî hebî, yek pêşmerge bi tenê dewleta nawendî, çi rejîma paşayetî û çi dewleta Cumhurî Îslamî bi tewawî li wê yek pêşmergehê tirsiyaye û xwastiye bi hemû şêwazekê jî wê yek pêşmergeyê li nav bibe. Ewa ku heta niha berdewam bûye û eger şiyaba wê kiriba, ewa ku heta niha nehatiye kirin mana wê hindê ye ku nikarî wê hindê zêdetir bike. Lê ew waqiyeta ku heta niha jî berpirsên Cumhurî Îslamî naxwazin bizanin yan nexwastine yan xwe wisa nîşan naden, pêşmerge kurê xelkî ye. Li nav xelkî de pêşmerge heye. Xelk bi xwe pêşmerge ye. Ew ê êrişê bibene ser kîjan çiyayî, kîjan çiyayê bigirin, kîjan girî bigirin. Lê medana hemû cî jî girtin. Lê çi li wê xelkê bikin ku bi fikir, bi fikir pêşmerge ne. Pêşmergayetî tenê hêzekê çekdar nîne ku li çiyayên Kurdistanê difaa li axa Kurdistanê bike. Pêşmergayetî ji bo xelkê me felsefe ye ku lûtkeya xizmetkirin bi ax û nîştimanê ye, sereray hemû pîlanên rejîmê bi çendîn û çend sala dîsa jî neşiyaye ew pîroziya pêşmerge nav xelkê me kêm û kêmtir bike. Ewa ku pêşmerge niha li çiyayê Kurdistanê ye xwe çiya li xwedî çiya de çênebûne, li kewran çênebûne. Ji wan xelkên bajaran çêbûne, kurê xelkî ye, kurê. Necar ye, kurê asengerî ye, kurê kesê nanowe ye, kurê mamosta ye, kurê şehîd e, carekî dike diçît gehîte wê netîcê dibî bibe pêşmerge. Ber wê hindê eger ew êrişa zemînî pête kirin bi boçûna min rejîma Komara Îslamî dê mirin û nemana xwe gelek gelek zûtir bike. Çunku me dît bi ew hêrişa mûşekiya herî mezin ê xist nek ser pêşmerge ser zarokan kir, zarok şehîd bûn, zarokên Qutabxana Azadî ketine ber wê hêrişê lê xelk bi giştî li Kirmanşah, li Sine, li Îlam, li Urmiyê, li Mahabad, li Bokanê li hember wê êrişan rawestan. Ê wê êrişa zemînî jî biket ez wê babetê de wê bawerê de me ku wê şikestê bixwe. Ema tiştekî dike jî heye sere ray wan tiştane hemûyan jî ez û tu jî gelek baş jî em dizanîn hêza Pêşmergeyê Kurdistanê hêzeke qehreman e. Ew ne ya îro ye. Li roja hebûnê heta niha jî li hember dewleta navendî li aliyê hêz de kêmtir bûye, belê çunku bi bîr û bawer bûye, dewleta navendî berdewam li beramber wê hêzê de şikest xwariye û şikest xwariye û wê carê jî yê şikestê bixwe. Bo çunku bawera ku pêşmerge û felsefa pêşmerge bi xebat û bi armancê wî heye, ewqas bi hêz e ku dikarî li hember rejîma Komara Îslamî û baştirîn hêzên rejîma Komara Îslamî bi baştirîn çekê wan jî rawestît. Ez li wê bawerê de me eger hêrişekê wisa ku hemû neat diket, eger hêrişekê wisa jî bête kirin, wê demê êdî xelek bi tewawî bo difa'kirin li kurê xwe, li xelkê xwe, li lawê xwe, li pêşmergên xwe, yanî ew kesên ku bo wê hindê ku xelk bi azadî bijî çûn bûyne pêşmerge wê xudan derkewît û ew xudan derkewtin jî bibîte neman û axiriya rejîmê. Bele. Rast e dest xweş. Keko qise gelekin dema me jî xilas bûye ema em behs xweş em hev berdewam dibin. Me ez jî qerar bûm kêm qise kir min zêdetir jî qise kir. Lê dizanî gotinê dawî ez em ha bêjin ew Bi bawerî pirsyar ew e, bi baweriya te Komara Îslamî Îranê yê çi bike? Yê bikare ew ê vê carê jî xwe xilas bike ya na? Li ser vê hindê dîsan gotin kî îro berçavê min ket gelekî balkêş bû. Gotibû hemû car dibêjin kengê yê here, kengê rejîm yê here. Lê vê vê de gere bêjin çend roj mane here. Ewa rast e. Ez li ser vê yekê jî bi kurtahî bêjim. Yekem pêşbînîkirin bi taybetî li wez'ê newke de ku li 24 saetan de gelek gorankarî têne kirin tiştekê asan nîne. Lewma pêşbîniyeke rast nîne belê rastirîn tişt ku heye her wekû te jî amaje pê kir her rojek derbas dibît em li nemana Cumhurî Îslamî nêzîk û nêzîktir dibîn û hindek roja jî gelek nêzîktir dibîn. Ew xebat yê berdewam bît, ew serhildan yê berdewam bin. Ez li ser wê bawereş dame ku rejîm rast e bi hemû newekê zulm û zoriyê diket, ewa li dest têt ji bo wê hindê ku xelkî û xebata xelkî û serdana xelkî serkut biket berdewam e. Lê yekên taybetmendiya rejîma dîktator jî ew e ku li rojên axiriyê temenê xwe de xeletî û bila bêjin xeletiyên corbecor dikin ku ew xeletî dibîte eger ew wê hindê ku nemana wê rejîmê jî zûtir bibî. Rejîm îhtimala wê hindê ku wan xeletiyan jî zêdetir biket ez li rojên dahatî de dibînim û ez li wê bawerê de me ku ew xeletî jî dibine bi egera wê hindê ku xebat zêdetir baştir berdewam bî. Egerekî dike ew pirsa ku te jî bas kir rejîm hemû hêza xwe li hember xelkî bi kar neyna ew rast e heta hedekê. Çunku rejîm gelek ditirse bêjît eger ez hemû hêza xwe li rojekê de bi kar bînim. Îhtimal heye ew roj jî bibîte roja axiriya min. Lewma hesaba wê hindê diket ku berdewam qismek li hêzêd xwe û yan serkutkirina xwe pêlît bo wextekê ku êdî çi umîda û manê nemaye. Ew taktîke rejîm bi kar tînît lê egerekî dîke jî berçaw e. Mumkin e ew xebate, ew serhildane li wextekê kêm de gorankariyekê ewqas mezin pête dest ku êdî rejîm heta derfet jî bo wê yekê bi dest neynît ku wan şêwa wê taktîka xwe jî bikar bînît û şikestê bixwe. Lewma ez wê bawerê de me serhildan wê berdewam bît. Heta eger hindek car jî bilawaz bît lê dê baştirîn û tundtirîn şêwe carekî dike dest pê bibîtewe lê ewa niha heye berdewambûna wê rê serhildanê ye heta ku rejîm nemînît û we ewa baweriya me ye û wê rojê jî eger bimînîn dê bînîn. Baş e kekê Elborz Rûytan, endamê Rêveberiya Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê mandî nebî dest dem xweş gelek spas bo wî carê jî. Zor zor Gotinê min spas. xas, bernama me jî xilas bû, gotin kî te hebe biya me çi bû em bas bikin, te hez dikî bas bikî kerem ke. Ez zor zor spasiya te dikem. Ew keda te jî kedekê bi qîmet e ji bo wê hindê ku dengê me bigehe gelê me û dengê gelê xwe jî bi başî bibihîsîn. Lewma ez gelek gelek spasiya te û wê keda te dikem û hêviya me serkewtina herçî zûtir ya xebata gelê me ye û wê serkewe. Gelek spas her bijî rast e her kes her kira çi destê wî tî gere bike li rewşa niha de. Em jî hindê dikarin hîwadar em bikarin xizmetkî piçûk bikin. Destê te xweş e her bijî. Li dawiyê de careke din silav û rêz serê rêz û newaziş û kurniş û xweçemandin hember şehîdên rêya rizgariya Kurdistanê be taybet şehîdên vê dawiyê yê xebat û berxwedan û serhildana vî carê û hezaran silav û hurmet bo malbatê wan şehîdan e. Her bimîne xweşiyê de heta rê careke din.